Bi rastî ji bo van kesên hunermend ev ê ku ji dervî Rojava tên festîvalên me çêdibin. Ez li gor hunermend ez nerîna xwe bêjim bi rastî bi navê gelek hunermendayî lê ez nerîna xwe dibêjim dema çalakiyak çêdibe yan festîvalek çêdibe yan wek dibêjin ezif munferid çêdibe yan bîranîna hunermendekî çêdibe yan Newroz çêdibin. Ev hunermendê cem me yek ji wan bêqisûr e. Em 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 tembûra xwe radijênê, em orgê xwe radijênê, em meclisê xwe radijênê. Lê bi rastî di her nefsiya hunermendekî yê wilo gazinek di hundirî wî de yê wek ku bêje gotinek tê gotin dibêje giyayê hewşê te'l e bi rastî. Ez şerm dibînim vî tiştî. Yanî ev hunermendana jî birayê me ne, xwişkê me ne. Yanî tiştê ku herî kêm û giring çi hunermendek ji dervî Rojava bê, hema hunermendekî me jî bi wan re derbas kin. Bera pişkî xwe bibîne bela pêşiya vî miletî navekî wî derkeve. Nerîna me ev e wellahî bi vî rastiyê. Mesela ev hunermendê ku ji derve tên Rojava. Em xwediyê kedekê ne û em li ser vê erdê man heya aneka û em ke ez taban ez navê xwe û navê hevalê xwe kişa hunermend ez diştexilim û hunermendê tê jî cihê îhtîramê ne û ez gelek îhtîramê ji wan digirim. No em ser vê axa xwe mane heya ana yanî. Mesela key dibê giyayê hewşê mirov te'l e û gelek hunermend hene yanî bi hacet in. Yanî çi mesela ji derve tên û hunermend di Rojava de pir in gelekî pir in. Li ser vê rewşa ku festîval çêdibin têne welatê me em ne dijî wan bi rastî em kêfxweş dibin ku welatê me rengekî hunerî xweşik bidê cîhanê. Bi rastî festîval ti lê dinerê xweş e. Ew welatê ku di refahiyetê de bê serketî bê û hunermend lê nebin meselen tu ji derve bênê baş e lê tişkî dî heye tiştekî xirab ez dibînim. Îro hunermende me hene ê ku hunera kurdî diparêzin ê ku çend sala li vir dijîn xwedî ked in, xwedî huner in, xwedî raman in, xwedî weke gotî tarîxeke hunerî ne bi rastî em naxwazin keda wan winda bê. Wellahî min jî kê dixwest yanî weka ez bêjime çi gereka di vê festîvalê de mamosta Mehmûd Ezîz Şakir tê de bana. Bavê Re'ed tê de bana. Gelek hunermendê bi navûdeng hene em naxwazin keda wan da bê. Lê mixabin festîval çêdibin gereka Ew festîvala ku bi şev wilo xweş wî rengê xweş daye Qamişlo, em bi hêvî ne ku bi roj jî wilo xweş bê û tenahî bê û şahî bê înşallah. Roj xweş bo va ahengê vê dema dawî çêbûn li Parka Azadî li Qamişlo. Ji xwe tiştekî gelekî xweş bû, pêşketin jî bû ji bo welatê me. Ji bo van hunermendê ku ji derve anîn cihê rêz û îhtîramê û hermetê ne. Qedrekî bilind em ji war digirin. Bes li vê dekê wek dibêje heqê me jî hebû em jî beşdar bibin. Bi navê hemû hunermendê ku têd beşdar bûn û beşdar nebûn heqê me jî hebû em em wek dibê em beşdar bibin vê ahengê. Ked û xebata va hunermendê ku li vê de manik kirin yanî ne ez dibêjim ji bo ku ez min bibin yanî hinek ji min ferstir hebûn asta hinka din ji a min bilindtir hebû ez ne ji bo xwe tenê dibêjim ser navê hemû hunermendê ê ku beşdar nebûn ez ser navê wa teva dibêjim. Û di vî alî de ez dixwazim ferq û cudayî tê tune be yanî çi hunermend çi ji başûr be çi ji bakur be çi ji dervî welat be hunermendê vê dekê jî yanî wek dibêje resîdê wa gelek heye û xurt hene li vê dekê. Hêvîk me heye ferq û cudayî tê tune be û hunermend giş wek hev bin. Ez nerîna xwe didim. Bi rastî gelekî gelekî milet kêfxweş dibin bi vê şahiya ku çêdibe li bajarê Qamişlo be, li Rojava bi tevdî. Wek hunermendekî ez dixwazim yanî em jî tevlî vî bernamcî bibin, tevlî vê aghayê bibin. Em dixwazin yanî ti mişkila me hunermendê ji derve tune ne. Ez got em jî di nav wan de min ê gelkî xweştir bin. Îca nizanim ez heqiyê davê bi ser neqaba xwe a Îttîhadil Fenanî got ser me disekinin gerek ew jî alîkariyê mer bikin. Yanî em jî wek hunermendek em dixwazin xwe pêş miletê xwe bikin, bira alem me bivînin, zanibin ev hunermend heye ti neye. Î bi rastî ev tişt çênabe. Binisbe ji bo vî mahrecanê han wella zilmek gelek ji fenanê Rojava min dixwest û muşareke bikin aswatê gelkî rind in û xweş bi zalimînê di vî mahrecanî de. Aswatê xweş cem me bûn û çî çima ê derve tînin yanî ê vê dike ewla bû.